Li Rojavayê Kurdistanê di berdewamiya siyaset û kiryarên PD derheqê miletê Kurd de gelek encamên xirab rû dane. Herî dawiyê jî PD bi zora xwe û sepandina sizeyan nahêle ku şagirdên Kurd li Qamişlo li dibistanan bixwînin, ji bilî li dibistanên wê yên xwedî rêbaz û îdeolojiyeke teng û tekalî sizayan li ser ajokarên wan şagirtan bigihînin dibistanan jî disepîne. Derbarê wê siyaset û gava nerînî gelek helwêst ji aliyê rewşenbîr û siyasetmedar akademînasan ve hatine der. Hesen Salih, cîgirê sekreterê Partiya Yekîtiya Kurdî li Sûriyê, li ser rûpela xwe belav kir, Rêveberiya PD bi zikreşî û hovane ajokarên otombîlan yên ku hewl didin şagirtan veguhêzin û bigihînin dibistanan dişopîne û sizayên bi kîn yên nemirovî digihêje zindankirinê li ser wan disepîne. Salih bang li PD kir û got, Ey sitemkarno, çima win sitemkariyê li miletê Kurd dikin û civaka Kurdî dirûxînin? Rêbazên we yên îdeolojkirî tu îtîraf pê tune ye, paşeroja zarokên Kurdan we wenda kiriye. Serkirdeyê Kurd Hesen Salih serbar kir ku xwendin bi zimanê Kurdî pêwîst e bi çareserkirina doza Kurdî be, lê PD bi şev û roj radigihîne ku ew dijî mafên netewî yên miletê Kurd in. Her di vê derbarê de lêdwaneke taybet de çalakvana sivîl Şems Enter jî got ku ji bilî derxistina biryarên rêgirîkirinê li hatina şagirtan bo dibistanên ku bi zimanên erebî xwendin lê tê kirin, dengoya revandina zarokan ji aliyê PYD'ê ve hatiye holê û bi vê çendê metirsiyeke mezin li jem bav û dayikên Kurd li Rojavayê Kurdistanê çêbûye. Her wiha Enter da xuyakirin ku eger rewş bi vî awayî berdewam bike, metirsiya valekirina temamiya Rojavayê Kurdistanê ji Kurdan heye. Ev zarok jî helbet ne peya tên, bi basa, bi seyara tên. Ê xweserî jî biryar in derxistin gi şifêra bigirin. Îro zarokê me dersa gelkî hindik hatibûn, tirsa ketî nava wan û heya îşae jî bela dibin ino min e Zaroka direvînin xelk, xelk zaroka direvînin wan dikujin, wan şer jê dikin. Ji bo ku ev zarok nema bên medresê. Yanî em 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 gelkî em gelkî em gelkî li ber va zaroka û li ber xwediyê wa dikevin bê ku vê zehmetiyê dikişînin ji bo ku zarokê xwe zarokê wan bixwînin û ku ev xwendina wan jî neri serî bi rastî em ê ehlê Rojavayê ku di vir de ku xwendin jî nemîne Kesek di vir de namîne. Ana roja îro heger hidûd vekirîbana ez dibêjim serê 5% li vê dekê nediman ji ber xwendina zarokê xwe wê bireviya. Li gorî ku şirovekar û çavdêrên siyasî li Kurdistana Sûriyê dibêjin, ji ber kiryar û siyasetên PYD'ê derbarê xwendinê, sîstema xwendinê li Rojavayê Kurdistanê êdî di rewşeke pir metirsîdar de ye.